Silav roj baş, êvar baş, ji her kesî re hêvî dermûn tev başin. Îro mijara me guherîna sînorên li Rojheta Navîn e. Li Rojheta Navîn, herêma me, Mezopotamya, Jorîn û Ajêrîn, heta welatên Ereban, heta Bakurê Afrikayê guherîn û veguherînekî nû çêdibe. Sînor têne guherandin. Yek ji milletên ku dikare ji vê projeyê fayde bibîne û müsaîde milletê Kurd e. Guherîn û veguherîn ji aliyê welatên Ewropayê û Amerîkayê ve têkirin. İsraîl jî li wê derê wekî nûnerê welatên Ewropayê û Amerîkayê ye. Niha milletê Kurd çima heq dike û çima müsaîd e ji bo ku fayde bibîne ji vê projê? Yek, welatên Ewropayê deyndarê Kurdan e ji ber du sebeban. Hem perçekirina Kurdistanê bi destê wan çêbû di sala 1923 de li Lozanê û hem jî di têkoşîna li hember Daişê de milletê ku herî baş, herî xwe îspat kir di şer de şehîd da milletê Kurd e. Hem Amerîka, hem welatên Ewropayê û hem jî İsraîl deyndarê Kurdan e. Ji Kurdan re pergalekî lazim e. Hevanna. Ji Kurdan re garantiyekî, statûyekî lazim e. Ev yek. Ji ber vê yekê dibêjim milletê herî mağdur ku herî heq dike di vê projê de bibe xwedî tiştekî, xwedî garantî milletê Kurd e. Lê nakokiyên me ên bi Ewropiyan re di şerê yekemî cîhanê de dest pê kir li Rojheta Navîn. Di mesela Sykes-Picot de Pîko kêfa ji milletê Kurd re nehat ji ber hin sebeban. Ji ber vê yekê wextê ku Kurdistan perçe kir û İngilîz mesela Sykes li hember derket ya got em maqasa ji xelkira dewletan çê dikirin, sînoran çê dikin, me ji Kurdan re jî tiştekî bîş te baş dibû. Pîko na. Mirovê Fransız bû, na. Kêfa ji Kurdan re nehat û sînorê Kurdistanê perçe kir. Niha tabii sebebî wî hene, Kurdan jî li hember Fransiyan şer kir. Mesela hûn zanin dema ku Sûriye ava bû piştî wî şerê duyemî cîhanê wextê ku Îrak ket destê İngilîzan û Sûriye ket destê Fransızan, Osmaniyan şerê xwe li hember Fransızan da seknandin. Mesela li Rihayê, li Entavê. Kurda hêjî şerê xwe didomand. Ne disekînin. Kurd e, ketiye serî. Divê li hember yani digotin kafir, xaşperest tên dikevin welatê me ka em şer bikin. Kurdan şerê xwe li hember wan tim domand. Ji ber vê yekê mesela xwînê ketiye navbera me û Ewropiyan divê em hal bikin. Di van demên de wî de me bi hev re li hember Daişê şer kir. Em bi ser ketin bi xêra Kurdan. Ji ber vê yekê ew jî deyndarê Kurdan e îro. Mecbûrin ji Kurdistanê re, ji Kurdan re pergalekî ava bikin ku garantiya wî hebe dibin sîwana netên wek bîde. Îjar çima em behsa vê meselê dikin hevanna? Ji ber ku Wezîrê Karê Derve ê dewleta Tirkiye zemanekî Serokwezîrê dewleta Tirkiye bû jî Ahmet Davutoglu îro derketiye bangekî lezgîn li dewleta Tirkiye dike. Dibêje di pêvajiyê de destê xwe zû bigire, lez bike. Guherîn û veguherîna li Rojheta Navîn ber bê dawiyê ve tê eman eman sînor çêdibin, coğrafya diguherin, şekil diguherînin. Eger dibê destê xwe zû negirî û lez nekî dibe ku zerar bigêje Tirkiye jî. Zerar bigêje Tirkiye çi ye? Em hemî dizanin avabûna Kurdistanê. Ji ber vê yekê me jî got xwezî dewleta Tirkiye lez nekira û Kurdistan ava bibiya. Kî ava dike bila ava bike bila mala wî ava be. Derdê me ew e. Em nabêjin kî ava bike, kî neke. Binêrin hevanla. Tiştekî dî ji we re bêjin paşê ez ê çend nûçe ji we re bixwînim. Tê bîra we beriya sê çar hefteyan li Qibrîsê hilbijartin çêbû. Di hilbijartinan de Partiya Alîgirê Federasyonê bi ser ket. Dewleta Tirkiye, Dewlet Bahçeli dîn bû. Çawa mümkün e ji bo Qibrîsê federasyon pêşniyaz dike. Vaya xıyanet e li welat, li millet. Çima? Çünkü dewleta Tirkiye, Dewlet Bahçeli dewlet dixwazin li Qibrîsê. Ew Qibrîsa piçûk ku nake bi xasî Rojavayê Kurdistanê hejmara Tirkiyên li wê derê 300,000 e bila 305,000 be. Yani nake qasî Qamişloyê hejmara milletê Tirk ê li Qibrîsê. Dewlet Bahçeli ji bo wan
devlet dixwaze. Partiya Alîgirê Federasyonê şermezar dike, bila îstifa bike, bila hilbijartin betal bibin. Hatta ji destî were wê bavêje hepsê jî mîna Selhedîn Demirtaş. Bana hemî çima dibêjim? Çima dewleta Tirkiye tişta ku ji bo Qibrîsê dixwaze, tişta ku ji bo Tirkên Qibrîsê dixwaze, çima dewleta Tirk tişta ku ji bo Türkmenan dixwaze, çima ji bo Kurdan naxwaze. Mesela pirsek pir basît, hêsan, rehet. Bersiva wî ya dixwazim. Dixwazim hîn bim. Madem dewlet Baxçelî, madem Tayyip Erdoğan û rêveberên dewleta Tirkiye Kurdan weke bira dibînin, weke hemalatiyên heqîqî yên Tirkiye dibînin, çima ji bo eqrebayên hemalatiyê xwe li Rojavayê Kurdistanê dewlet naxwazin? Mesela ji bo pêşî li dewletbûna Kurdan bigire, çima Efrîn dagir kirin, Sirêkaniyê dagir kirin, rê li ber ew qasa eş û şînê vekirin? Çima? Bana hemî nîşan didin ku dewleta Tirk, rêveberên dewleta Tirk ne durustin, ne samîmî ne di projeya xwe de. Projeya ku pêş xistine bi Kurdan re, ne ji bo menfaetên Kurdan e, ji bo pêşîgirtina Kurdan e. Em çi dikin weke Kurd? Em di vê pêvajiyê de pêş dikevin hêdî. Em jî menfaetê xwe difikirin. Di vê pêvajiyê de pir faydê me hene. Em li gorî faydê xwe difikirin hevan da. Ez alîgirê pêvajiyê me, ez alîgirê lehvatinê me. Bila ew ne samîmî bin, bila ne durust bin. Fayda min heye di pêvajiyê de? Heye. Çi bû? Me jî wext bi dewleta Tirkiye da wenda kirin. Ev demekiye gef û tehdîtê xwe li ser Rojavayê Kurdistanê dane sêknandin, êriş nakin. Qet nebe bawekê fîzîkî me aciz nakin. Ev yek. Qet nebe qismekî başûrê Kurdistanê herêmên Palestînê yên medyê aciz nakin, gazên kîmyewî nabarînin, êriş nakin. Ev demekiye êrişên xwe yên li ser siyaseta legal a li Tirkiye, Dem Partî, komeleyên me dane rawestandin. Ev tiştekî baş e. Ev demekiye hevalê me yê li Ewropayê rehetî diçin tên. Yani terora dewleta Tirkiye li ser milletê Kurd hindik be jî kêm bîye. Vaya aliyê baş yê pêvajiyê ne. Vaya aliyê fîzîkî ê meseleyê. Ji aliyê psikolojîk jî heye. Mesela rêberê Tevgera Azadiya Kurd, Rêzdar Abdullah Öcalan cara yekem di dîrokê de weke muhetabê fermî hatiye qebûl kirin. Vaya qezencekî ye. Tiştekî pir baş e. Di çavê me de Öcalan ji xwe rewa bû, hemî mîlîtanên Kurd, hemî gerîlayên Kurd di çavê milletê Kurd de rewa ye, heta ji rewabûnê wê de tir lehmîn. Em minnetdarê wan in. Ew li aliyekî em behsa wî nakin. Dewleta Tirkiye ku heta niha me piçûk dibîne, me lawaz dibîne, me terorîst dibîne, îro rabiye bawekî fermî li ber çavê dunya alemê legal dibîne, meşrû dibîne û muxatab digire. Vana serkeftinên vê pêvajiyê ne. Yani aktörê serekeyê pêvajiyê Rêzdar Abdullah Öcalan e vaya bi aqlî wî dimeşe, vana serkeftinin. Dibe wextê ku mirov tiştekî rexne dike, mirov hin rastiyan jî bibîne. Ez rastiyan ji we re dibêjim. Şaşim bibêjin. Yani tiştê ku nîmetên vê pêvajiyê hene, faydên vê pêvajiyê hene, min ji we re behs kir. Ev in. Ha, di vê pêvajiyê de bawekê fîzîkî heta niha zirar giştiye tevgera Kurd? Na. Li Rojavayê Kurdistanê heta niha tu zirar negîştiye tevgera Kurd. Rojavayê Kurdistanê heta niha ji ber pêvajiyê tiştekî wan da nekiriye. Mesela pêvajo tu nebiya, dewleta Tirkiye êriş nekira, dîsa rewşa me wisa bû. Bi xêra pêvajiyê qet nebe tehdît kêm bîye. Ya tiştê ku heta niha mirov lê binêre fîzîkî me wan da kiribe tune ye. Baş e? Di nava milletên Tirkiye de jî Kurd êdî bi çavekî cuda li Kurdan dinêrin, çavekî pozîtîf li Kurdan dinêrin. Vana ev in. Lê niyeta wan em dîsa bînin bîra we hevandino, niyeta wan ne pak e. Tişta ku dewleta Tirkiye ji bo Tirkên Qibrîsê dixwaze, bila ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê bixwaze, wê demê em bawer dikin ku ew samîmî ne, durustin di vê pêvajiyê de.
Em bang li wan nakin, em nabêjin durist bin. Em dibêjin madem hûn bang li me dikin, hûn dibêjin li rojata navîn guherîn û veguherînên sînorî çêdibin. Dewletê nû têne avakirin. Pêdiviya we bi Kurdistanekî serbixwe û azad tune ji ber ku dewleta we Sûriyeyê, dewleta we Iraqê, dewleta we Tirkiyeyê, madem Musa ye, kerem kir em samimiyeta we bibînin. Ev heqê me heye em bibêjin. Tayyip Erdogan di sala 2006 da derket ji eskerê xwe re, ji orduya xwe re got êrişê ser Kurdan bikin. Êrişê ser Hildêran bikin. Kî rabû ser xwe lêxin. Jin dibe, zarok dibe. Firqiyê nexin navbera wan. Êrişê ser her kesî bikin. Gotina Tayyip Erdogan e. Ne? Duh derketiye bi wesîleya 25 mijdarê roja têkoşîna li dijî şîddeta li jinê derketiye dibêje qarişê jin û zarokan nebin. Şiddet bi kar neynin. Tamam. Tu radibî tiştekî wisa dibêjî Tayyip Erdogan. Hafiza me heye. Hafiza vî milletî heye. Qet tê bîra te qet tê hişê te ku tu carekî derkevî lêborîn bixwazî mesela. Tayyip Erdogan heta niha yek carekî lêborîn xwestiye ji Kurda. Ne tenê ji Kurda. Ji hemî mağdûrên êrişên wî qet lêborîn xwestiye? Na. Ji ke hake kanûn hükmünde kararname biryarnameyên bi hukmê kanûnê de bi hezaran însan ji kar hatin avêtin. Bifikre tu 30 sala xizmetê dikî ji dewletê re du meh ji bo tu teqawut bibî te ji kar davêje hemî teqawuta te heqê te diçe çopê tu dimînî li ortê bêkar, bêpere, rezîl û riswa dibî. Piçûk dikevî li cem zarokê xwe. Tayyip Erdogan ev kir. İnsanê me mecbûr werin derve Ewropayê, di werin derveyê welat, însanên me mecbûr man bibin parsek li ber derê saziyên sosyal yên Ewropayê. Kî kir? Tayyip Erdogan kir. Sûçe erê sûçe. Tayyip Erdogan niha poşman biye, madem poşman biye divê lêborînê bixwaze. Ka em bibîsin Tayyip Erdogan, em bibîsin ku tu poşmanî. Em bibîsin ku Tayyip Erdogan poşman e ji êrişên xwe yên li ser Roboskiye. Em bibîsin ku Tayyip Erdogan poşman e ji êrişên xwe yên li ser heşt navçeyên Bakurê Kurdistanê. Nêzê 10,000 însanên me hatin qetilkirin. Di jêrzemînan de Bodruman de însanên me hatin qetilkirin. Hefiza me heye. Bîranînên me hene. Em zû jî bîr nakin. Em dikarin dayinin aliyekê ji bo xatirê hin tiştan lê em samimiyetê dixwazin. Beyanatên dürüstiyê dixwazin. Ji raqîbên xwe, ji Tayyip Erdogan, ji Devlet Bahçeli. Bila pêş kevin di pêvajoyê de ez dibêjim milletê Kurd heta vê gavê ji pêvajoyê tiştekî wenda nekiriye lê em jî pê li textê şil nakin. Bi gotina Rêzdar Murat Karayêlan. Em gav bi gav dimeşin, milletê Kurd gav bi gav dimeşe, tevgera azadiya Kurd gav bi gav dimeşe, lê tedbîrê xwe jî digire. Hereketa ku Rêzdar Abdullah Öcalan di nav da ye, hereketekî pîroz e. Yani pêvajoyek ku dimeşîne baş e. Zira negîşte. Mesela gelek însanê me rexne dikin. Hestiyar tev digerin. İcab nake hûn hestiyar tev bigerin. Bînin berçavê xwe. Me zirar dîtiye nedîtiye heta niha. Me zirar nedîtiye. Fayda me çêbiye? Erê fayda me çêbiye. Ev salekî ye bi xêra pêvajoyê me nefes girtiye. Bîna me hatiye ber me. Vana faydê pêvajoyê nehevanno. Ez hema çend û çê ji we re pêşkêş bikim. Navberê de îja bike em şîrove dikin. Ez dixwazim ji we re spas bikim ji ber eleqeya we ji bo vê kanala me pir baş e. Hûn dibin abûne, hûn dibin endam. Bibin. Bibin. Em vê kanala xwe pêş bixin. Wextê ku ez ji hin hevalan dibîsim ku van nûçeyên me, vê kanala me weke dibistan dibînin, weke dezgehekê ji bo pêşxistina zimanê Kurdî dibînim, pir kêfa min tê. Heta canan ez dixwazim aniha mekanîzmeya min tune, sîstema min tune hebiya min dem bi dem di vê derê de me dikaribû dersên Kurdî jî bida. Dersên gramera Kurdî, bikaranîna rastiya Kurdî, xwendina rastiya Kurdî.
مرو çawa dikare Kurdiya xwe pir zelal û herikbar bike. Merû çawa dikare Kurdî rast binivîsîne. Eger di demên pêşme de ez bikaribim pergala xwe ava bikim vê derê sîstema xwe saz bikim, em dikarin di YouTube'ê de hêdî dest bi dersên Kurdî jî bikin. Pir dixwazim eger çêbe. Ha, di vê naberê de mamosteyên zimanê Kurdî di milkî yani Kirtikî dibe, Kurmancî dibe. Eger dersê wê hazir hebin û li mala xwe kişandibe, ez pir bi kêfxweşî dikarim van dersê we di vê YouTube'ê de parve bikim. Eger hûn bikişînin li malê xwe, ders yek, ders du, êdî hûn mamoste ne. Hûn zanin Kurdî, mirov çawa Kurdî fêr bike. Hûn bixwazin ez vê derê pir bi kêfxweşî kanala xwe ji we re vedikim, dersê xwe bînin vê derê de em biweşînin. Ne tenê ders jî. Reportajên kolanan dibin, tiştên din dibin, berhemê we dibin, hûn dikarin. Hevando, mala we ava nayem çi bikin? Li herêma bejahî ya kefer harim li Idlibê îro teqînekî pir mezin çêbû. Li ser sedema teqînê hin agahî bi dest neketine, li gorî agahiyên destpêkê teqîn piştî êrişa bi balafira bê mirov qewimiye. Di vê naberê de êrişê li ser deverên Beravê jî ew Tertûs Laskiye li wan deran êriş berdewam dikin, şer û pevçûn jî dest pê kirine. Daxuyanî jî têne dayîn, millet xwedî li Elewiyan derdikeve. Piştî xwepêşandanê li bajarên Laskiye, Cebla, Tartûs, Hema, Himsê hêzên hikûmeta Veguhêzê Sûriye li dijî xanî û kargehan operasyon li darxistin. Kesên beşdarê xwepêşandanê bûne kirin bin çavan. Komên piştevaniyê didin hikûmeta Veguhêz a Sûriye do bi şev li taxên Laskiye li kolanên Cebla û Tartûsê operasyon li darxistin. Duruşmeyên mezhebperestî avêtin. Êrişê dikanan kirin, êrişê xaniyên welatiyan kirin. Komên li herêmê bûne sedema tirsê, wesayît perçe kirin, şewitandin, zirardan mal û milkê welatiyan. Hêzên hikûmeta Veguhêziya Sûriye li bajarokê Ennez ê Tertûsê dîsa di ser malên ciwanan da girtin. Ciwanên ku tevlî wan xwepêşandanan bûne tespît kirine, îşkence li wan dikin. Komên çekdar taxa Ekrem a Himsê bi erê ew li wê derê jî avêtin ser esnafan. Xwestin dikanan bigirin, gef li şêniya xwarin, ecêb tiştan dikin. Yani resmen şerê navxweyî heye li Sûriye. Alawiyên li Ewropayê li Tirkiye jî bi xwepêşandanan bi daxuyaniyê çapemeniyê piştgirî li Alawiyên li Sûriye derketin. Şermezar kirin, bang li hêzên navdewletî kirin xwedî li Elewiyan derkevin. Vana tiştê baş in. Rêveberiya Xweser jî bi eynî awayî a Rojavayê Kurdistanê bangê hikûmeta Veguhêza Sûriyê kir ku rêzê li vîna welatiyan bigire, ên Elewî, ên li Peravê, ên li Başûr, ên li Himsê. Dawî li gotinên kîndariyê bîne. Êdî gotinê kîndariyê maye ya êriş dikin ser malan, însanan dixin bin çavan. Di van demên dawî de li bajarê Himsê ê Sûriyê tundiya li hember Elewiyan zêde bûye. Li bajarê Laskiye li çend deverên cudayên Sûriyê jî ku piraniya şêniyê wan Elewî ne, bi hezaran kes daketin kolanan êrişên dawî yên li ser civaka xwe şermezar kirin. Di vê naberê de hevanno, Rêveberiya Xweser dibêje êriş sîstematîk in. Çawa sîstematîk in? Mesela Rêveberiya Xweser diyar kir ku êrişên li dijî xwepêşandêran ku mafê xwe dixwazim bikaranîna komên çekdar ên dibin navê hêzên eşîran de sûçên sîstematîk in. Hêzên eşîran. Hikûmeta Veguhez dibêje hêzên eşîran êriş kiriye. Armanca wan têkbirina aştiya navxweyî û derxistina fîtne û fesadiyê ye. Rêveberiya Xweser destnîşan kir ku ew piştgirî didin daxwazên aştiyane yên ji bo azadî, edalet û wekeviyê, daxwaza Elewiyan Federasyona hevan na. Diyaloga siyasî, diyaloga aştiyane ji bo derbaskirina qonaxa heyî, rêgirtina li kaosekî zêde yekane re ye. Diyaloga siyasî. Di vê naberê de di gelek ajansên me yên Ewropayê de min daxwaza Elewiyan nedît. Elewî dibêjin em federasyon dixwazin, lê min nedît di ajansê me de. Wekî din, hevanlo li İmraliyê çi ji Abdullah Öcalan hate pirsî. Nayê hinek derbasê vê mijarê bibin. Tişta balkêş çi ye? Îro çapemeniya Tirkiyê, rojnamevanê wan, şîrovegerê wan devê xwe vekirine av ji devê wan diçe. Dibêjin yalla
Me bangekî ji Abdullah Öcalan bigirta, bigota qesede bila xwe fesih bike, bila xwe belav bike û bila tune bibe û bila qira miletê Rojavayê Kurdistanê were. Bila wisa emrekî bihata. Emrekî îlahî bihata ku Kurd temamen tune bibe. Vaya miraza dilê milletê Tirk û dewleta Tirkiye. Çima dibêjim milletê Tirk hevanna? Ez milletê Tirk sûcbar nakim. Ew kesên ku ketine bin tesîra perwerdeyiya nijadperest şovînîzma dewleta Tirkiyê behsa wan dikim. Milletê Tirk eger xwedî li hikûmeta xwe derkevin, eger bikarin pêşî li hikûmeta xwe bigirin, hikûmeta wan di 24 saeta de dibe medenî, êrişên xwe li ser Kurdan radiwestîne û bi Kurdan re li hev dike. Yani zextekî milletê Tirk li ser hikûmeta xwe tune ye. Problem ew e. Yani vaya ne sûcdariye, vaya rewşekî li holê ye. Kes kesî sûcbar nake. Rêz û hurmeta me ji her milletî re heye. Kîjan hikûmetê dixwazin bila ava bikin. Ama problem hikûmeta ku milletê Tirk ava dike, faşîzmê dibarîne li ser serê me. Derdê me bi milletê Tirk re ew e. Em dibêjin arkadaş, tu milletî medenî be. Sal 2025 e. Hişî xwe veke, mejî xwe veke, dev ji nijadperestiyê berde, hikûmeta ku tu ava bikî şexsiyetên hêja bin, ku em jî piştgirî bidin wan, em bikarin bi hev re bijîn. Derdê me ew e. Niha çima me got, Tirkan devê xwe vekiriye li benda bangekî îlahî ne. Bangekî mucize ku bikaribe milletê Kurd temamî tune bike, pergala wan serû bin bike, qesede jî belav bike. Yew qesede çawa ava biye, wisa ancak dikare xwe tune bike. Ew jî çima xwe tune bike? Qesede xwe tune bike dişe ku dirê yew? Milletê Kurd wê çawa be? Milletê Bakur Rojhilatê Sûriyê wê çawa be? Vana hemî problemin tiştekî wisa çê nabe. Beriya niha binêrin. Niha algı operasyonu heye. Çapemeniya Tirkiye, siyasetmedarên Tirkiye operasyonekî mejî bikartînin. Psikolojik şer e. Şerê psikolojik e. Mesela hewayekî atmosferekî wisa çê dikin, mîna ku Öcalan qebûl kiriye ku bang li Qesedê bike xwe tune bike. Em tev dizanin. Yani ji me re jî peyam tên, ji me re jî deng tên. Em zanin Öcalan çi gotiye? Ez ji we re bêjim çi gotiye? Dewleta Tirkiye divê rêz, hurmet bigire ji îradeya milletê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê re. Min Rojavayê Kurdistanê neafirandiye dibêje Abdullah Öcalan. Min Sûriye çê nekiriye. Ez ne îlahê wî milletî me. Tiştekî wisa tune ye. Ew millet çawa bixwaze wisa dimeşe. Baweriya min bi demokrasî heye. Vê derê ji bo demokrasî pêk were li Tirkiye, mantalîteya demokrasî pêk were, ez bang li dewleta Tirkiye dikim weke Öcalan. Ne wisa ye? Ew Öcalanê ku sibê heta êvarê di hemî teoriyên xwe de di pirtûkê xwe de behsa demokrasiyê dike. Mümkün e bang li rêveberiya xwe ser bike bêje xwe tune bikin. Çawa mümkün e? Rêz, hurmet nîşanê îradeya milletê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê de Öcalan. û aynî tiştî ji dewleta Tirkiye jî dixwaze. Heye. Di diyalogên wî yên bi parêzeran re, diyalogê wî yê bi heyeta İmralî re heye. Heye, min bi xwe xwend. Ji ber vê yekê bila dilê we rehet be. Ew xeta sor, meta sor dayîn aliyekê, ez behsa wî nakim. Ez tiştî wisa sloganîk jî hez nakim. Aqil heye, mantiq heye. Niha çend û çêya ji we re bixwînim, ama tiştekî hebin, nekevin bin tesîra çapemeniya dewleta Tirkiye. Rêzdar Öcalan li gorî îdeolojiya wî, yani însanê ku Öcalan nas bike, li gorî îdeolojiya wî, li gorî mantiqa wî, ne mümkün e li dijî îradeya millet tevgere. Ne mümkün e. Baş e? Mesela bala welê ye, ji bo milletê Kurd nikare bibêje, milletê Kurd bila habike bila tiştê başiyê şîretê xwe dibêje. Ama rêxistina xwe, Partiya Karkerên Kurdistanê xwe fesih kirin, çekdanîn,
ew meseleyekî tenê rêxistinê eleqedar dike. Ereqayî bi îradeya milletê Kurd tune ye. Rêxistin bi xwe ava kiriye, bi xwe dikare tune bike. Heqê wî heye. Ji ber ku ew serokê wê rêxistinê ye. Ew di navbera wî û hevalê wî de ye. Dikarin nîqaş bikin. Hevalê wî jî, milîtanên wî jî, rêvebirên partiyê jî dibêjin heta ku ew azad nebe, heta ku dernekeve derve. Bi îradeyekî azad bi me re nekeve nava danûstandinê, biryarê ku me li çiyê girtine em pêk nayînin. Baş e? He. Niha em vegerin ser daxwaz û mirazên milletên li Tirkiye, rojnamevanên li Tirkiye. Ez ji we re bêjim. Yek, em bi Şamîl Tayer dest pê bikin veya parlamenterê berê ê AKP hîn jî rêveberê AKP'ye nava wan de qaşo rabiya rojnamegerî dike. Navê wî ne mihîm e. Ama ez ji we re bêjim ji ber ku piraniya AKP temsîl dike, mejiyê di nava AKP mîna wî ye, ji ber vê ez navê wî dibêjim. Dibêje endamên komîsyonê ji Abdullah Öcalan pirsa pêvajoya çekdanîna PKK û mijara YPG kiriye. Şandeya Komîsyona Pêvajoya Parlamenta Tirkiye, yek Hüseyin Yayman ji AKP, Fethi Yıldız ji MHP, Gulistan Kılıçkoç jî ji Dem Partiye çûbûn. Tam 3 saat hevdîtin pêkanîne bi Abdullah Öcalan re. Vîdeo hatiye qeyd kirin, bi qasî 10 salan vîdeo nayê parve kirin. Eger tiştekî awarte çênebe, vîdeoya di navbera van hersî însanan û Öcalan de hatiye qeyd kirin, lê tenê li cem dewletê dimîne. Weke sir. Baş e? Du pirs ji Öcalan kiriye. Şamîl Tayer dibêje, PKK biryara xwe fesihkirin û çekdanînê da çima di pratîkê de ev pêvajo wekî ku tê xwestin berdewam nake. Bersiva min heye a Şamîl Tayer tune. Ez ji te re bêjim. Pirsgirêka YPG ya li Sûriyê çima çareser nabe? Binêrin. Bersiva pirsa yekem. PKK biryara xwe fesihkirinê daye, biryara çekdanînê daye. Çima di pratîkê de ev pêvajo çawa ku dewleta Tirkiye dixwaze pêş nake. Ve ji we re bêjim çima. Çünkü Devlet Bahçeli söz da bu. Eğer Öcalan bangekî wisa bike ew ê were berdan. Mafê hêviyê di pratikê de pêk tê. PKK derket got em biryar digirin. Em xwe fesih dikin, em çekan datînin, şerê çekdarê, mekdarê êdî tamamen ji pêşaroja me derdikeve. Bi şertek. Öcalan gerek were berdan. Heta nê berdan, vê derê em çi biryar bikin jî mane wî tune. Em biryara xwe pêk nayînin. Hemî rêveberên tevgerê wisa dibêjin. Hemî biryarên ku di kongrê de hatine girtin niha hemî cemidîne. Ha lê nenêrin. Qismekî ji zapê gerîla ve kişiya ye. Ji qismekî Bakurê Kurdistanê ve kişiya ye. Normal e. Dikare maqsed sibê du sibê provokatör derkevin, şer derbixin, pêvajo zirar bibîne, bila kes dîsa mîna berê suç nexestiye PKK. Gerîla tevgerekê xwedî hereket e. Di nava tevgerê de ye. Kengê bixwaze dikare biçe her derê. Yek jî marîfet ne e weku di şer de mirov mevzî qezenç bike. Mevzî di siyasetê de, di stratejiyê de tê qezençkirin. Pratîk di mevziya da şer nayê qezençkirin hevanna. A herî mihîm e we. Tu di pêvajoyekî de bikaribî bigihêjî armanca xwe a mihîm e we. Niha mesela rêveberiya Xweser bikaribe di pergala li Şamê de desthilatarî bi dest bixe, rêveberî bi dest bixe û qismekî rêveberiya Sûriyê bixebin kontrola xwe eleqeyî bi mevzî eskerî heye? Na, tiştekî din e. Ez behsa tiştekî din dikim. Niha yek ew yani Şamîl Tayer bila merex neke, PKK dibêje Öcalan heta nê berdan, di nava me de nebe. Em nebîsin, em pêk nayînin. Ya duyem pirsgirêka YPG li Sûriyê çima çareser nabe? Ew jî gava din me ji we re got. Öcalan pir vekîlî ji dewleta Tirkiye dixwaze rêz hurmet nîşanê biryara milletê Kurd ê Ereb ê li Sûriyê bidin. Milletên Sûriyê û Kurd çi biryar bidin li em jê dibê îrade dewleta Tirkiye dibe rêz û hurmet nîşanê wê îradê bide, dibêje Abdullah Öcalan. Ez nabêjim. Nexşeriyekî dibêje bi gotina Tayer Öcalan bi kurtasî gotiye, qaşû gotiye wisa ye em nizanin em heta dengê Öcalan nebîsin, heta neyê nava me deng jî têrê nake. Na adî aqlê çêkirî pir tişta li hev tîne.
em bawerî bi dewleta Tirkiye nayînin. Çi gotina ji Abdullah Öcalan de. Abdullah Öcalan sed tiştan dibêje ne? Sed tiştan dibêje. Sed. Yani bêje deh tiştan dibêje. Nehêwî ji bo menfaetê Kurda be, ew ê ji bîr dikin, dernaxin derva. Hindik tiştekî hebe ji bo çêkirina atmosferê menfaeta Tirkiye tê de be, ew ê mezin dikin mîna çi ya? Öcalan wisa gotiye. Ya Öcalan wisa gotiye erê ama deh qatî wî jî tiştên ji bo menfaetê Kurda gotiye. Çima hûn wî nayînin jî. Ji ber vê Öcalan gotiye ji bo vê yekî nexşareyekî min diyar kiriye lê ez detayê wî nabêjim. Yani anha nexşareyekî li pêşiya Öcalan heye. Bi xwe hazir kiriye divê ez nabêjim. Tayyar eşkere kir ku naveroka civînê bi berpirsên bilez ên dewletê re hatiye parvekirin, rewş bi hêvî hatiye dîtin, yani umutlê hin astengên ciddî jî hene. Tabii ki astengên ciddî hene. Çima? Çünkü menfaetê Kurda jî xwestiye. Menfaetên Kurda ji bo we weke astengî dîtin çünkü hûn sextekar in. Tiştek ku hûn ji bo Türkmenan, ji bo Tirkên Qibrîsê dixwazin, ji bo Kurdan naxwazin. Ji ber vê yekê dere hemî hemwelatiyên komara Tirkî wek hevin. Dere we. Dere we. Ne weke takekesî weke hevin, ne weke netew weke hevin. Weke netew mafê Tirk û Kurda kengê bibêjin temam widemê. A rojnameger Abdulkadir Selvî jî ew jî yek ji AKP'yên berda ye. Mesela tonkî nivîsiye qaşo dixwaze tiştekî bibêje. Ama vi ku vala ye. Tamamen algı operasyonu çê dike. Şerê psikolojik çê dike. Hewl dide wisa nîşan bide ku Öcalan di hevdîtinê de tenê ji bo menfaetên Tirkan hin tişkotiye. Ya merov operasyonekî wisa çê bike însana bixe bin bandorê sûç e. Ji ber vê yekê ev weşanê me girîng in hevalna. Hakikaten hevalê me fehm nakin. Radibin behsa nivîsên Abdulkadir Selvî dikin mîna ku pir tişt dizin. Qet ziqûmê nizane. Qet ziqûmê nizane. Ew endamên ku çûne wê derê, endamên komîsyonê eger agahî dabin Abdulkadir Selvî sûç kirine. Ka we biryar girtibû 10 salan û leşkere nakin? Ha, demek nedane. Abdulkadir Selvî tamamen ji ber xwe derdixe. Rad dike. Ji ber xwe derdixe. Operasyonekî psikolojik dide meşandin li ser milletê me. Tiştekî wisa tune. Abdullah Öcalan li gorî gotina wî, Abdullah Öcalan di hevdîtina xwe ya li gel komîsyonê de ji bo entegrasyona Qesedê ya bi Sûriye re peyameke zelal daye. Şandeya komîsyona pêvajoyê welhasî mecbura bas kir her sî kestî de çûne İmraliyê. Abdulkadir Selvî di nivîsa xwe de îro de behsa hûrgiliyan dike. Ka ez tiştê ku dibêje ez ji we re bêjim. Baş e? Hevdîtina li İmraliyê Erenî derbas bûye. Hevdîtina parlamenteran ya bi Öcalan re yek ji mijarê herî zêde tê merehkirin ew e. Tamama tişt em zanin. Baş derbas bûye. Mesela hemî valê ye. Ne baş derbas bûye. Herî zêde mereh dikir ku peyam daye Qesedê di derbarê Qesedê de çi gotiye herî zêde ew tê mereh kirin. Derdê wanê ku ji Öcalan aqil bigirin tune ye. Derdê wanê ku goh bidin pêşniyazên Öcalan yên ji bo demokrasiyê tune ye. Heye tune ye Öcalan ji bo Qesedê çi got? Çi got jî na. Hele gotiye Qesedê bila xwe belav bike yan na. Wextê Qesedê bi komî tevlî artêşa Sûrî bibe, ew jî weke li dijî xwe dibînin. Ew jî qebûl nakin. Mesela xwestiye Qesedê entegrê artêşa Sûriye bibe. Sedemê wî jî nîşan daye bibin perçeyekî Sûriye ya nû. Erê ma îjab neke hûn ji Abdullah Öcalan bibîsin kî. Ya peymana dehê adarê heye Mazlûm Abdî hezar cara gotiye ya. Em naxwazin Sûriye perçe bikin, em dixwazin bibin beşekî artêşa Sûriye, em dixwazin di rêveberiya Sûriye de ciyê xwe bigirin. Em dixwazin Sûriyeyekê nû bi hevra ava bikin di biryaran de bibin şerîk. Mesela Qaşo di dema hevdîtina Donald Trump û Tayyip Erdogan de Trump di hevdîtina bi Erdogan re çûye li ekîba xwe mêze kiriye, tîma xwe mêze kiriye gotiye çi? Tiştên li dijî Tirkiye têne kirin ji me re neynin daneynin ser masê.
ji min re pêşniyazên çareseriyê bînin ku bila kêfa Tirkiye jê re were. Qaşo Trump wisa gotiye normal e. Di hevdîtinê de tu jî werî ciya min hevdîtin çê bikî tiştekî ez ê jî tîma xwe re bêjim. Ya tiştê ku zirar de vî hevalê me neynin danayên ser masê. Ji min re çareseriyê bînin ku bila kêfa wî were. Normal e. Amerîka layê bavê me jî ne. Normal e. Her tişt normal e. Normal e heval. Niha fermandarê Centcomê Koper piştî hevdîtina bi Tayyip Erdogan û Trump re ji Mazlûm Abdî re dibêje em ê hetayê li vir nebin. Bi Şamê re li hev bikin. Bi emîr û hene sibê tune ne ya baş bûn bi Şamê re li hev bikin. Binêre vana tiştekî ji bîr dikin. Tiştekî heye ji bîr dikin. Welew ku em wer bifikirin hevanno Amerîka ji Rojavayê Kurdistanê derket çû mala xwe. Baş e. Em ji çi bitirsin? Mesela em ji çi bitirsin? Tirk wextê ku dibêjin Amerîka îro heye sibê tune ye vaya weke gefê tehdît e. Mesela Ereb nayên êrişê me nakin. Daîş nikare êrişê me bike ê me em dî pir bi hêsanî dikarin Daişê têk bibin. Mesela Tirkiye nabêje ya Amerîka sibê du sibê vekişe vana ji me ditirsin. Tehdîta herî mezin em in. Ya vaya şer me ji bo me. Em çawa dikarin eqrebayên hemalatiye xwe tehdît bikin. Gerek em herin lingê Rojavayiyan em ji wara bibêjin hevanno. Em dewleta Tirkiye ne, em jîranê we ne, em welatê hem nijada we ne. Em dewleta Kurdan e. Em çawa dikarin we tehdît bikin. Bila Amerîka biçe. Go nedin Amerîkayê. Stoz be, ad û wed be em zerar nadin we. Normal dewleta Tirkiye diviye bi wisa bikira. Wê demê çi dibû Amerîka heye tune. Hatta tiştekî din lê zêde bikira. Bigota sibê du sibê eger Daîş yan jî rexsinekî din a terorîst êrişê we bike em hene weke dewleta Tirkiye li kêleka we. Em destûr nadin êrişê we bikin. Normal wisa ye. Yani ev rêvebirên AKP dema ku dibêjin Amerîka îro heye sibê tune ye yani di bin mejiyê xwe de me tehdît dikin. Çi dikarî bikî? Yani wextê mesele were ser tehdîtê dibe merû ji wan re bibêje dest û nîgê me ne girêdaye. Eger hûn êrişê ser Rojavayê Kurdistanê bikin bi nebûna Amerîkayê hûn me tehdît bikin dewleta Tirkiye di 24 saetan de bi destê xortên Kurdan û keçê Kurda dikarê serûbin bibe. Pêdivî bi sîlah jî tune ye. Keç û xortê Kurdan bixwazin Tirkiye dikarin blokê bikin. Blokê bikin. Êdî mîna zemanê berê çek û sîlah û keleş meleş îcab nake. Qet îcab nake. Ji ber vê goh nedin tehdîtên dewleta Tirkiye. Êdî ne wisa ye. Yani niha mesela hin hevalê ku nihal min temaşe dikin ji wan tirê ya divê pêvajoyê de ez çima tiştê wisa daxivim. Ez naxivim. Ez bersiv didim rojnamegerê wan. Em jî vê derê xebatkarê çapemeniyê qaşo qaşo ew jî endamê çapemeniyê ne. Endamê çapemeniyê AKP çima radibe bi nebûna Amerîkiyan, bi vekişîna Amerîkiyan tişta ku dikare were serê Kurdan me tehdît dike çima ez nikarim bêjim tu nikarî êrişê me bikî. Hedê xwe zanibe. Ême jî keç û xortê me hene eger eskerê we hebin. Bana normalin hevalno. Niha Ali Bozan wekîlê me bersiv daye. Ew jî tiştê muhîm dibêje. Ez hema cih bidim daxuyaniya wî hevalno. Parlamenterê Dem Partiyê yê Mêrsînê Alî Bozan ji Rûdawê re got Rojavayê Kurdistanê ji bo birêza Abdullah Öcalan xeta sor e. Rojavayê Kurdistanê ji bo çar perçeyên Kurdistanê xeta sor e. Rojavayê Kurdistanê ji bo me hemiyan xeta sor e. Alî Bozan bû mîvanê Rûdawê rojev ji sîma Abxezêrê re axivî. Abxezêr yek ji pêşkeşvanê serkeftî Rûdawê ye. Bozan diyar kir ku Rojavayê Kurdistanê ji bo Abdullah Öcalan xeta sor e. Pir xweş e. Bêjin. Aynı wisa. Operasyona zihnî ya ku dewleta Tirkiye dike aha bersiv ji we re. Alî Bozan li zer civîna Komîsyona Şopandina Pêvajoya Çareserî ya Parlamentoyê ku hatibû pêşxistin bi paş xistin axivî. Niha ev agahiyekî wisa heye
ev komisyona ku çû İmralı'yê normal diviya bu îro biciviya hatiye paşxistin behsa wî dike diviya bu îro komisyon bihata cemhev encama hevdîtina li İmralı'yê nîqaş bikirana em dixwazin pirsgirêka 100 salan çareser bikin ev ne tiştekî hêzane bozan li ser pirsekî di derbarê helbesta Öcalan ya li ser Rojavayê Kurdistanê û Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de got beriya niha hevalê me ev yek eşkere kiribûn ji bo birêz Abdullah Öcalan Rojavayê Kurdistanê xeta sor e ne tenê ji bo birêz Abdullah Öcalan ez bawer dikim ku ji bo hemû Kurdan ji bo Kurdên çar perçên Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê xeta sor e Öcalan berê jî digot Rojava xeta min a sor e îro jî dibêje xeta min a sor e süper ya heftê û heft cara gotiye xeta min a sor e ji bo min jî xeta min a sor e ji bo xeta sor ha xeta sor bibêjin ême jî vê operasyon adetê min ez wextê gotinekî du sê cara zêdetir di hevokekî de dibînim ya jî di tekstekî de dibînim heme aciz dibim ama ez ji xeta sor aciz nabim hezar cara bibêjin Rojavayê Kurdistanê xeta min a sor e ez jî aciz nabim ez dibêjim sibê du sibê jî Öcalan wê bibêje hebûna Rojavayê Kurdistanê statûya Rojavayê Kurdistanê ji bo hemû Kurdan xeta sor e bozan rexne li nêzîkatiya dewletê ya li hember gerîlayan kir û berê çekê xwe danî bûn nêzîkatiya dewleta Tirkiye li hember gerîlayên ku çekê xwe danî bûn min dît ku sî endamên Tevgera Azadiyê sî endamên PKK çekê xwe şewitandine çima ew çekên xwe şewitan çima wan çekê xwe şewitan gotin me biryarekî standiye biryara me çi ye em îro bêtir dema em berxwedanê dikin em çekan berdidin em dixwazin di aliyê siyasetê de xebatê bikin em dixwazin di nava siyaseta demokratîk de ciyê xwe bigirin kar û xebatê xwe bi siyasetê bimeşînin xwezî wê çaxê di aliyê hukûqî de gavên eşkere û êrênî bihatine avêtin ew endamên PKK yên ku çekê xwe şewitandin bihatine Tirkiye di nava siyaseta demokratîk de kar û xebatê xwe bikirane süper rast dibêje ew tayîr mayîr û şayer mayer û ew ê derdikevin endamên AKP Selvî mevî ev ê tev beredayê ucube wextê dibêjin çima pêş nakeve pêvajo aha ji bera Alî Bozan dibêje wekîlê me ye wextê ku çek hatin şewitandin qanûnê we hazir biya eger we rê vekira ew însanê me bihatine li vê derê tevlî siyasetê bibiyana û di ser de jî hemî însanê me girtî bihatine berdan pêvajo pêş diket süper dibû digihîşt asta ku em dixwazin Parlamenterê Dem Partî behsa helbesta CHP ya li hemberî serdana İmralyê jî kir got sekna CHP ne sekneke rast bû divê muxatab kî be muxatabê yekemîn yê vê meselê birêz Abdullah Öcalan e niha ew komisyon kengê bixwaze dikare dengê Dewlet Bahçelî bibîse kengê bixwaze dikare dengê Erdogan jî bibîse divê ew komisyon dengê birêz Abdullah Öcalan jî karibe bibîse ji bo vê yekê divê ew hev dîtin rast bahata kirin girtina Selhedîn Demirtaş biryareke siyasî ye Alî Bozan balkişan ser girtina siyasetmedarê Kurd û tayînkirina qayûman hemû cîhan herkes dizane ku Selhedîn Demirtaş ji bo çi hatiye girtin herkes dizane Selhedîn Demirtaş çima di hepsê de ye ji aliyê hukûqî ve tu sedem tune ye di aliyê qanûnî de tu sedem tune ye girtin hepizkirina birêz Selhedîn Demirtaş biryareke temamî siyasî ye ne biryareke hukûqî ye heta deh şaredariyên Dem Partî di destê qayûman de ne dema ew zihniyeta qayûm bidome baweriya gel namîne tiştek ku destpêka bernamê min gotiye ew e pêdiviya me bi gotinên samîmî yên dewleta Tirkiye hene lêborîn bixwazin efû bixwazin xetayên ku ketine navê bibînin dewleta Tirkiye heta ku xetayê xwe nebîne jê venegere ji ber wê lêborî nexwaze heta efû nexwaze ji miletê Kurd em nikarin pê bawer bin em nikarin samîmiyeta wan bibînin hêzên nijadperest li Tirkiye li dijî çareseriyê ne dibêje hêzên nijadperest dibêjin em çareseriyê qebûl nakin em biratiyê qebûl nakin çi qas ew zêde bibin jî di nava hemû gelê Tirkiyeyê de hêviyekî mezin heye
Yani ew jî di wê qenaetê de ye ku ev şovenîzm, nijadperestiya Tirkiye her çend zêde hebe jî dost jî hene. Alîgirên çareseriyê jî hene. Alî Bozan her wiha got hin hêzên derve jî naxwazin pêvajo bi ser bikeve. Ya Ahmed Davutoğlu hevano serokê partiyekî ye niha tişta ku ez dixwazim bibêjim ew e. Ew e dibêje Tirkiye aman aman lez bike eger tu lez nekî sînor çê dibin em dikevin zerarê. Ya çima dikevî zerarê? Pir pir Kurdistan çê dibe ya. Kurdistan çê be çi zerara Tirkiyeyê de heye? Devlete kime zêdetir çê dibe? Aniha heta niha dewleta me ya Tirkiye heye û di dewleta me ya Kurdistanê jî çê dibe. Em dibin cîranê hev, em dibin du dewletên birayê hev. Mesela çi zerara we çê dibe? Heqeten ya. Yena mesela hevan kurê we mezin bû we kurê xwe cihê kir. Çi zerara wî hê ji we re? Aha hûn bûn du mal. Ya ev e. Divê merû ji dewleta Tirkiye re vê bibêje. Avabûna Kurdistanekê serbixwe zirar nade Tirkiye. Tamam kısmekî Tirkiye dibe Kurdistan ama icap nake em sînor dayînin. Mesela. İcap nake em sînor dayînin. Bila wekî welatên Ewropayê be. Ji Almanya, Fransa çûn hatin pir hete. Bila bibe wekî kantonên Swîsre mesela. Ji Cenevre, Lozan merûv diçe tê sînor tune ye. Bila bibe wekî du dewletên Amerîkayê. Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê çi ye? Devletên Yekbûyî yên Amerîkayê. Amerika Birleşik Devletleri. Çi yani? Yani em jî dikarin dewleta Kurdistanê ava bikin, dewleta Tirkiye ava bikin, dewleta Mezopotamya ava bikin, dewleta Anatoliya ava bikin. Wana hemî dikarin bibin yek. Yani ne tabiye ya tiştekî ecêbin ne. Tirkan îxna bikin ya. Kurdistan bila ava bibe ya. Zerara wî tune ye. Binêrin çi gotiye? Wezîrê Karê Derve ê Tirkiye ê berê, Serokwezîrê berê ê Tirkiye, aniha jî serokê partiyekî siyasî Ahmed Davutoğlu li gorî Rojhilata Navîn dibêje li gorî projeya ku hatiye amadekirin derbarê Rojhilata Navîn de sînorên nû têne xêzkirin. Coğrafya diguhere bila Tirkiye destê xwe zû bigire. Di civîna heftaneya Partiya Rêya Nû de siyaseta Tirkiye ya navxwe ya derve nirxand Ahmed Davutoğlu şiyarî da ku li Rojhilata Navîn nexşe diguherin yani xarîte diguherin. Davutoğlu balkişand ser giringiya leskirina vê pêvajoyê got li Rojhilata Navîn nexşe diguherin divê Tirkiye ji pêvajoya çareseriyê divê destê xwe zû bigire, bilezîne, pêngavên siyasî hema zû bavêje. Divê girtiyên siyasî acîlen werin berdan. Binêrin heta hêk neyê berdevê tövbe estağfirullah vana gav navêjin. Yani projeya nexşeya siyasî guherîn û veguherîna coğrafya eger çênebiya vana behsa berdana girtiyên siyasî yên Kurdan nedkirin. Davutoğlu ji bo pêşveçûna pêvajoya çareseriyê çend şert rêzkirin got ji bo pêşketina pêvajoyê divê hemû girtiyên siyasî werin berdan. Biryarên Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê werin bicîhanîn yani Selaheddin Demirtaş û kesê din werin berdan. Mesela ji bo hevdîtina bi Abdullah Öcalan re pergala Sekbîs pêşniyaz kiribû. Sekbîs yani bi dîmen. Abdullah Öcalan bi kamerayê bi dîmen hitabê pêncî kesên li komîsyonê dike. Wisa daxife. Kesên li komîsyonê dikarin pirsan jê bipirsin. Yani ew jî çareseriyekî ye. Lê hinekî problema ew ê dikare derbixe holê. Problema etîk û problema muxatebiyê. Niha rûbirû hevdîtin baştir bû. Lê mesela pêşniyaza ku dike çima nebe? Yani ew jî aniha jî dikare bibe. Mesela civîna pêşiya me de eger hefta pêşiya me civîn çê bibe Rêzdar Abdullah Öcalan dikare bi rêya Sekbîsê xîtabê wan pêncî endamên komîsyonê bike. Ha ew li wê derê rûnenên hin kes dîsa wê aciz bin ji salonê derkevin. Ew jî heye. Ew jî heye. Yani ew ê aciz bin. Bila aciz bin. Ew ê hê pir aciz bin. Wekî din divê di navbera desthilat û muxalefetê de kanalên diyalogê berdewam bikin. Pêvajo li gorî niha bileztir divê bimeşe. Destên kesên fitnebaz, têkder, xwedînêrinên teng ên bêvîzyon ku îradeya civakê qirêj dikin bila xurt nebe, bila destê kesên qezenc bila xurt bibe, ev ê baş, ev ê ku bikarbin fayde bidin Tirkiye bila destê wan
kurt bibe bê ku dereng bikeve divê ber bi armanca ve em bimeşin zû bi zû. Dewlet Bahçeli, Recep Tayyip Erdoğan behsa rola her duyan kiriye. Divê me dît ku bi îsrara birêz Dewlet Bahçelî piştre jî bi beşdariya birêz Erdoğan bi awayekî çalak pêvajo gihîşt qonaxekî. Davutoglu rexne li hêdîbûna xebatên komîsyonê girt. Çi got? Me di civînê xwe de berdewam daîma ev tişt got. Rê nedin ku ev komîsyon ji armanca bingehîn şaş bibe. Çi dibe bila bibe bila şewrên xwe bidomîne. Pêngavên yasayî ên pêwîst bila bavê je. Du mehên dawî tevê ku li pêş komîsyonê dosyayên girîng hene divê amedehiyên yasayî werin kirin, qanûn werin guherandin, pêvajo zêdetir li nava civakê belav bibe, mijar bi serdana İmraliyê ve hat sînordar kirin. Kesekî divê pêvajoyê de îtiraz nake ku Öcalan bila neyê godarî kirin ya jî were godarî kirin. Dibe me îtiraz nekiriye, kesekî jî îtiraz nekiriye. Tamam bila Öcalan were godarî kirin. Dibe hemabêje her kesê li komîsyonê nêrîna xwe bawekî erênî diyar kir. Rêbaz dibe me li ser rêbazê nîqaş kir. Yani rêbaz me xwest bi rêya Sekbîsê çêbibe lê dawiyê de biryar derket ku biçin İmraliyê. Yani dibêje bi kurtasî Davutoglu endamê berê AKP wezîrî Serokwezîrê berê ê Tirkiyê em divê pêvajoyê de zû lez bikin berê ku guherîn û veguherîn çêbibe li rojhata navîn berê ku sînor çêbibe. Em jî werin tev bi hewra dua bikin. Hevano. Bila dewleta Tirkiye êrişê ser Rojavayê Kurdistanê neke. Bila dewleta Tirkiye di vê pêvajoyê de zirar nede milletê me. Bila dewleta Tirkiye di vê pêvajoyê de çi qas dikare bila dereng bikeve. Di projeya guherîn û veguherîna rojhata navîn çêkirina sînorên nû de bila Kurd jê fayde bibîne. Bila Kurdistaneke serbixwe ava bibe ku Başûr, Bakur, Rojhilat û Tirkiye Bakurê Kurdistanê jî bigire nava xwe û em bibin cîranê hevê baş. Hebûna Kurdistanekî serbixwe tu zirar nagîne dewleta Tirkiye. Dibe em vîya bi Tirkan bidin fehmkirin. Em dibin wekî Azerbaycan û Tirkiye, Kurdistan û Tirkiye mesela. Dişûna Rojavayê Kurdistanê de eger Türkmenistan li wê derê biya, Türkmen li wê derê bana, Tirkiyên Qibrîsê li wê derê bana, Azerî li wê derê bana, niha vana zû da dewa dewletekî serbixwe ya Azerî û Türkmen û Tirkiyên Qibrîsê kiriba. Ji ber ku em Kurdin, dewleta Tirkiye naxwaze. Dibe em vê mantalîtê rexne bikin û em ji holê rakin. Hevanda. Ya Fatih Altaylı, ev rojnamevanê Tirk ana hatiye cezakirin ya. Niha mêjiyê hikûmeta Tirkiye hevano ya îro ku an hat xwaze ji me ra demokrasî çêbike ne müsaide ji bo demokrasî, ji bo toleransê, ji bo medeniyetê ne müsaide ha. Mesele ne tene em Kurdin. Di nava xwe de jî ne müsaidin. Ha Altaylı Fatih Altaylı faşîstekî helê xwe ye. Ama bila welew ku faşîst be. Merû faşîstekî nave ji hepsê ye. Heta ku faşîstekî nere, çek negire, êrişê te neke tu nikarî wî bavê ji hepsê. Ez nealîgirim. Tiştekî wisa nabe. Rûniştina duyemîn ya darizandina rojnameger Fatih Altaylı ji ber gotinê xwe yê li ser weşana YouTubeê di derheqê Tayyip Erdoğan de hat girtin. Mehkema wî çêbû qaşo di YouTube'a xwe de gotiye mümkün e Serokkomar Tayyip Erdoğan were kuştin. Tiştekî wisa gotibû. Erê. Dadgehê 4 sal û 2 meh cezayê girtîgehê lêbirî biryar da ku girtî bimîne. Ev jî tiştekî bi vî şeklî ye. Hevala eylem li vê dirê merheba doyê warê tevlî bültena me bû. Pir zêde wext tune bû em baxifin rast e. Ji ber cihaz ne baş bû. Te çi got? Dik Silêman? Na. Ya ez hewl didim, ez were bêjim, ez hewl didim ki Bülent Arınç rast e. Bülent Arınç hakikaten ji hedê xwe derbas kir.
Tere zindanê bi Selaheddîn Demirtaş re hevdîtin çêdike radibe naveroka hevdîtinê kêm zêde tîne ji xelkê re dibêje. Yani çi icap dike? Ya tu siyasetmedarekî xwedî tecrübeyî, tu hukuknasî, tu nikarî bêjî Selaheddîn Musa gotiye bi îtibara wî bilîzî. Yani welew ku hin tişt gotibêjî, tu li gorî xwe nikarî şîrove bikî. Ew di çarçoveya sohbeta we ya li zindanê de ye. Nikarî bêjî yani. Ji bo wî hinekî ji ehlaq dûr ket. Ha, min tiştek min ji xwe dixwest jî were bêjim, ez di kanala xwe de YouTube'a xwe de hewl didim heqeten bê heqaret. Bê heqaret weşanê bikim. Heqaret ne li Tayyip bikim, ne li kesekî bikim, ne li Dewlet Bahçelî bikim. Ya derdê min e ku ez gotinê xirab bibêjim, heqaret bikim tune ye. Asla. Çünkü ez zanim ez ji raqîbê xwe re çi bibêjim jî, çi heqaret bikim jî zirnik çareserî nayîne. Çareserî ne ye? Mala te ava Hajar Ehmed Helhebî. Gelek spas dikim. Ji ber vê çareserî ew e ku mirov pêşniyazê maqûl bike, mirov milletê Tirk îxna bike, milletê Kurd îxna bike. Ji bo rêbazekî çareseriyê peyda bike. A maqûl ew e. Yani ez ne ji hevalê me re, ne ji rêveberên dewleta Tirkiye re gotinê heqaretwarî tu çareserî nayîne. Merov divê firsendê nede dest xêr nexwaza. A li Idlibê teqînekî mezin çibû min nîşanê we neda? Min dîme nîşanê we nedaye heta niha. عاد نسبح الوري عاد نسبح الوري يا لطيف. تفجير مدينة فرد خيرين، تفجير بمدينة فرد خيرين، منطقة شمالية، حارة شمالية. Idlibê teqînekî mezin çêbûye. Em hêvî dikin ku zera negîştibe însanan. Ozan Canî li vê derê ye. Rîca min ji we ew e hûn bikevin medya civakî ya Ozan Canê, Twitter'a wî dibe, Facebook'a wî dibe, Instagram dibe. Konserê wê bişopînin. Kîjan roj, kîjan tarîxê li ku derê konserê wê hene teqîb bikin. Ozan Canê însanekî baş e, serkeft ye, rûmeta me ye, bi tenê nehêlin. Ez rîca min ji we ew e medya wê ya civakî li benda we ye. Ka bikevînê roja konserê wê bişopînin. Herhevin. Di vê navberê de hevalên ku destek dane me bûne endam, endametiyê pêş bixin, abonetiyê pêş bixin herhevin. Gelek spas dikim. Bi xatirê we hêviya rojên xweş azad.